Hazirî û guhdar o, dibêje zelamê feqîr hebî, got ez ê delavê Eytê ez ê ji xwe re rabim biçim Cizîrê û ez ê zarûko zarûkê xwe re tişmişto bikirim. Belê. Evî zelamê hejî sibhê ket ser rê çû. Çû li çî sekinî kehjî paz dî şivano ve. Got şivano got libê got îşev hûn ê li hêr bî anî hûn ji wê de derê didin. Got wela em ê li hêr bî em ê ji xwe re îgîr bike û pazê xwe dê vê vê hevşî hevî guhere. Heta sibhê ê got wela îşev şêv e ez jî nikarim ez min jî niyet e ez sibhê biçim Cizîrê derovê Eytê ye û ez biçim zarokê xwe re cilmilo bînim. Vêca me îşik va hewa bin. Dilê hewa dilê hewayê on na got bi min e bo keyfo me tê ço mirovê yextiyar bo me be mesela ji me re bîjê ço ne bi dilê me belê ala ser çavê me rûnî wê dê bîjê zelamekê rûnişt wê dê ewa jî ji xwe re kir girtin wa da ji xwe re dar veydan dar veydan û agirê xwe kirin Agir xweş kirin, zelamê xerîb jî yê ehlê gund rex şivana rûnişt, çi kerez û xwarinê hebî anîn danîn ber xwe xwarin. Bî nîvê şêvê berfê dayî. Bî jî bî nîvê şêvê berfê dayî şivanê gew razane ew zelamê mêvanê wan hişyar e. Berf em ê bî jî çûk kî hat. Mihê hevî goyodê belendere hevî keça wê diya wê yextiyara pîr e. Belendera wê goyodê got çi ye? Ku ez ê îşev bizê me û behsikê ji min re çêbe ev berf û ejoyî bê. Yê min ez û sexela xwe pey ve çoyî. Ev pazê he û dewleta vî xwe pazê serê min de. Ez çom ev paz hemî jî yê biçe tiştê namîne. Dewleta vî xwe pazê serê min de vêje ka tu bere, tu şikest, nivan te nedîne. Got belê li wextê ciwanbîna xwe de eyn wek te wek te ciwan min berhidiye rabe em ê biçîn. Got temam. Wî jî meha gew rovî ket rê, çû berha Elî Hemanê heye li wê dê, ew jî sevko dûlo kev û tê boş kevtko girê dijor û pazê gew ket rê, meha gew pî ket ji birên çû berha Elî Hemanê hemî çû şikeftê de. Hemî çû şikeftê de zelamê gew pey wa çûn. Her du şivan razayî ne. Her du şivan razayî ne û û zelamê gew pas pêz pay pêz çû şikeftê de xwedê de heta hemî çû tîdo û derê şikeftê girt û gêrî hat. Hat. Dîsa ji biharê re xwe dirîşt. Agir xweş kir. Şivanê gew ranebî. Berfê erd girt. Dewsê pêz wan dabî. Tiştî jî nema. Paz Robî jî tiştî nizane îdi pazê kewşî veca. Yekê Robî şivanê şivazelamê xerîb Robî pirinc û ogir hiç kirî danî ber pehniya şivanê me. Danî ber pehniya şivîn şivîn Robî şawitî wî lingê wî şawitî sodî kezebê şawitî avêt kezeba wî. Lingê xwe nêrî bihara vala hewa lî dide ji vî serî çi wî serî hewa werî cemidî lî de ne pas kidû kidû nema kido pes nema ez bihere. Bonkî zelama ogir malê ket ço. Bonkî hovalê xwe rabin. Wala kido pes me re nema eve çûkî berf û hotî ev paze em zo kî ve ça dez dew jî wan tabî. Bi kobankiya vî zelamê gundî ew niza ehlê vode Şikeft meftê nivan derê belkî li bo te hebe ew zan. Vîze robî got keko keko got çi bela xwe ji min veken mal mîna hûn şivanî defa re min pazê xwe raken şêvînê. Got na çi çi heqê het me heye. Golî bon kirin zelî. Got robe mal okî ketiye mala me robe. Ne ki do pês me te got tu ehlê vêdî got te tu bere tu nivan şikeft nedî ne. Got min çi xwe li serê wela me ez jim yek gelî de ku dikan biçî. Min yê dîtke lê ma vê em nizane dew xayîn neke em ê şokin de kul xayîn we. Bîzî zelame gew ket pîşî her du şivano ketin rê. Kiraz nezan. Yek ben nizanim sebebi bo ademê yorê jî got Berha Elî Hemonê jî got got Civanê mezin tu ji re here û ez ê vilê yê dil nav xorê re em heyekê navkê re çi belkî me got hene. Şivanê mezin ji re rêkê yê dil jî re rêkê em çend nîvê bê roj. Xwe xwe derê ştepê got werin ve. Way 1000 cawan te ovo. Ama ve bextî gelî nehêz da û bextî jî da fazê gewre şkeftê da qirç qirça koyîna xwe da hemî heywan da o nebiya. Got derî ji ba ovêtin pezê ji ba ovêtin çû nêv da. Got ê vê jî ev ev paze ha Xwedê te heme peze heme. Got tu çi dixwazî em ê çi qas paz dê te. Tu çi qasê dixwazî em ê dê te. Ev e pazê me xwe. Komara vo ez ê ji xwe biçim Cizîrê. Ez ê biçim bajêr Zîloş zarokê xwe re bînim. Ji wî ve ez ê bême hûn ê ne li vodê. Got belê em ê eynî dirovê Stefko girê dijor. Got tamam. Ga hema vê ma he bextê ve demê kurtikê me he pîşo bibe. Ez ê min tiştî di navê şeva. Komarî me ew çi tişt e? Û te çi qo ve em ê got niha em ê wê bextê dewleta wî pazî hengê serê ê wana heywan nasane. Belê. Ê ku wey ew deh dijî em ê de zoboş. Ne şemdîne. Belê. Dîne şeho bû navê. Azmanê heywanan zane lew mehê ji mehê sehkê ku îşê Xwedê bextê bide ez ê bimirim dewleta vî pazî serê min de. Bi îşê ew çû Cizîrê ji xwe re zarokê xwe re cilû mil onîn hot nerî şivanê got wer hey tî ser serê me ser serê me. Ev e behko do behsingo meha gew ket pay got ku hindî jî ve got na bes e. Bîje meha gew bij moz ji xwe re pazê wî jî dekê pazê te hemî kêm kê. Ji ki diçi ji pazê wan şivana ne. Dewleta wî serî pazê wî vêce zîde kir pazê wî hene. 20 sal 200 paz û pazê di mehûbî dewleta wî xwe pazî serî ew nê pirz neket dewleta pirz serê wê nehêdo. Olî pazê wî zîde kir. Pazê di Dûjin zelamê ke maşallah zengîn bî. Îde ji xwe min za feqîrê berê. Ji rojê ji rojê Xwedê jinkê bankê mê bankê şendîn got got were vê meselê ji min re bîje. Bîne çêlek biore tu zanî birçiye û tê bê tu zanî. Miho te biqore tu zanî çune. Ez helbet asarekî heye. Dê tu ji min re. Got filan kes ez niko ji Xwedê veşîrim, ez korim ji te veşîrim. Lê belê ez bîjim vê meselê ezmanê heywanan zanim. Ezmanê heywanan zanim, ez ji te re bijîm ê bimirim. Gotiye min tu ji min re bîjî û mesele ez ji kêr tu ji kêr re bîjî tê bimirî vêjî ez ê bimirim. Got tu mirî mirî. Wallah ortê min berdê. Çok girêk ama. O jî tê ji min re bijî. Lena ma heyî. Ya Rabbi dilê pîrek wî ve. Got de ku boş e nexwe ez ê bîjim. Heyva tebaxê ye, wextê gera pêz e. Hukuka barana çende nêr. Li zila geyîna xwe. İlle pêz gerîn. Bîje. Gelo me êgew jî goma li va. Min kerî pas heye. Ka ez ê saetê biçim bo pazê xwe. Ez ê bême ji xwe ser re biçim bo bila. Gelo me êgew dorê çû bo şivonê xwe. Qena pazê xwe nêrê got derdê min pazê min e dilê min zehf wî ve ye. Ez ê her bême ez ê bîjim ez ê bimîm. Bîjî zelamê gel ket rê çû. Dob çi bo pazê xwe û jina wî jî rabî milê o milê dorê qanş onîn û sîtil kuçkê ser sê kuçkê ez dest nîjim. Bismillah. Beno? Ji zelamê gew dorê çû jina wî çîkê rabî sîtil tijî av kir û Allah mirnavê hazır kir. Sîtil tijî av kir sêkusê danî û sîtila gew danî ser agir da. Dixine pê çovê bijî dûm neke veşiyê. Çu kifin jî anî, kifin jî qatan danî bîjingê dara. Hazir kir. Çu Lingê çivê jû vedê. Qeherê digirî û ji ez vêca bê ev qafas, ev talanê xwêz êwe vêca ez bên bîjim. Vêca ketel girî ketel sêhnê de û Rojekî ez çawa bên bîjim ê bimirim ev qas talanê xwêz bimîn ji xelkê re û jina min jî jinûbî meselê bimîn jinûbî û zarokê wî kurkûçe heye hew. Yek kur heye hew. Vêcê çawa xemkê dixwe û yekê axê ji xwe tê pîçê zedxwe yekê dawî mijî çû. Baran reş heye tu gorîlî sor bî. Û maşallah xwe heye tebeşe baran reş heye tebeşe bîje baranê gew xom belenderê pîşî hene çû pûzê xwe dayê hûrî çirkê Bixwe mehê xwe hilavê. Mehê xwe hilavê jo ovê heye. Hebî dirîna û kirvê stiyana û dirîna û mesele çiya nexweş e. Ji xom belenderê xwe li ser cihê ro. Got di were vê jo lo. Got walla ez nayê me. Got barî got ez nayê me. Tu nefes te hete xom belender. Anî Xwedê Şemdînê Şehaba a baronê wî me. Tu te tu nefes te hete ez ê çi xwe ser ji wê ro qewî ki xwe bo wî vê hovînê dirgî bikeve dûvê me mesela birîndor bibe kevin kun û qulê re do ez ne têm neqe ez ji Şemdînê Şehaba me xwe bidem çemkê pîreka. Walla ne tê me ne qet ve tu tu ne ve dehde. Walla em ne. Şemdînê şehaba zone heywana zone. Ê heytu mi qurbana te bî. Ço welî go ço ehmî wî mşxwa moçikê. Û hey tu bopiyê mi bî. Got banî. Deher dica. Mala ne dew çû cê de xom belenderî dî. Xwa ro dî. Milê xwe qulivand corkî ew dikir. Ew mesele Şemdînê Şeho got ê hema hat parê da rê vekir anî hat yanî jinkê xwe dilî got he maşallah hat got ê hatin de tu biser seriya xwe bike. Bîjê jinkuş jinkuş ya got tu hatî got belê ez hatim. Bîjê li vê volahiya wê vê da li vê volahiya mal milê rastê re ew dor danî li vê volahiya heta Got, got pir û hilweşo cih de li wê erdê re dijî. Ê, jina xwe de. Got, qurbana barîn bi ev şîren min kirî. Got qey tu jî ne ve deh jin de. Jê de jina xwe kuşt. Ew ov bî şiştina wê, ew çifin bî yê wê rehmenî lê bû. Rehmetê bû Xwedê li wê.